Bawer bike, bawer bike erd û esman û baran tat. Baş bû min hevalek wêrî dî min şuî bûn. Camêre ho got em tu li çi tiye bira? Min got bawer bike bira ez ji hatiye qafilê. Got em motoyê qafilê tu biçûyî tu vê samoyê vê ew jî tu hatiye çi vêrê? Got Xwedê pa ez ez înê. Got em ko istirata? Min got wela istira min hene. Wela hoyê min kir me curek do ser bi mana. Me bire bin bonkekî jî wêrê dewlet xirab e boranê bûn. Bes pa got ew Bûm bire bûm bûm kekê xisîre. Destê min girt ez birim bawer bike sopa ku dora hal kir ez donima sed texte rexê sopê ve. Ji ez ê xwe wekî ovê lê bûm. Bawer bike xwe qemselay ber min bû, xwe qemselê min jî ter bûbû. Ew ê pif ew ê dî bûm. Wekî vî bîrom tê min rêkî ve bi xwe kirî bû. Bawer bike bawer bike heta spêdê Xew min nayê bes poçiya ez ez ê terim dê. Heta spêdê soba ser sopê me hal kir, sohbet kir. Di biçe çavên min diçine serê dihişiyon, diçine serê dihişiyobim. Got em neterse, min ez ê çim curekê dî çim mêda hiştiro de. Ez jî hatî. Ha Rezvan ha. Rezvan zan yê mêrgî bû, yê şikî bû. Belê. Bawer bike, bawer bike. Îca xizmê min ê xisîre. Hayê hatî berê xwe doyê pocûrê hiştirê yê ser û yê dixût û Ev kî ye? Hey hey min geriya. Heta spêdê ne rast e. Ê xizmê min Ehmed Xwedê jê rizî. Min hiştoyê soxê jî. Ev yê Şêrazî mala wan. Bawer bike bawer bike. Spêdê ez hosa çûm hişto hemû malê wan yê spêdê de wan çûme sevê wêrê ola me nevê jê dixwe kirin. Me de çû te çû dixwe şişt ez çûme ji bo me nevê kirin min gotê bira bi xwe tura we. Xwedê ji we razî bît. Wala xizmê min destê min girt gotem were mala te em em çandê te geriyo. Min got ka ve kî ve çû min got min nedana nê stirê min. We berê xwe nedoyê stirê ku ço ye ku jûr ser e jûr ser nîne alîk doyê. Û Xwedê me zonê te alî ku doyê bes me nezanî ku tu li kî yî. Wala spêdê bo wêjo bore diyan me dabû. Niza gotê niza ew hûk e niza çi hej dewir done û bore. Hej dewir done û bore bi tinê. Ji ev tiştê dewrê zêde wekî koyê filan û bêvan û xwarinê û kîsxew bi nivisnê filan e hemî piştre ew dewrê xwe lê dikirin. E ca em hatîne em hatîn teqrîben seht û nîveka em hatîn li Şêxonokê hûve saetekî seht û nîve em hatîn edekî binê niza Mîsilûkî çi dibêjinê ew miqirekê şuî yekê dijî di wêrê bû. Tayore tayore hatin. Îno tayore wextê tayore hatî hey geş me hema hevserê dewrê xwe girt me bira teraşekê re. Îno havê te wêrê hespek wêrê kuşt. E hespek wêrê kuşt û çû nezivirî neveşî. Ew cûtikê tayore mêk bûn. Wela em hatin dê dê heta em hate geliyê geliyê reş e çi dibêjinê. Em qera kingî wêrê bû. Em hande geliyê reş Me me boyet xwe vê nevêrê me bêne xwe do hinde non wêrê do me ewan bi qerê. Nonakî an hinde bû. Ji ez û biroderek em çûne serê şîvê me nevê ji xwe kir. Me çot xwe şito me nevê şkirin. Heta em çûn nonê we zeh kirî. Wala êkê êkê xwe do dest ku wala wêrê wala pa gozê min kir. Got ez şirî got hewa hewa bi xwe non we girt yan got na wala. Got werin werin ke dê xilas bît. Çû gote wala nonê xilas bû. Gote dê aha nû ke me nono bînin. Wala heşt non bû me îno bû me du. Ev biçik hatin de bûn. Wala me jî birim ez zat xwar û bûye şev me bor bor kirin careka de em hatîn. Em hatîn em hatîne elekê dibêne zêtê me vê hovê te ve careka me boyet xwe vê nefîrê. Me spêdê zî careka de hiştib şevê me bor kir em hatîn. Em hone serê borê şîn em şevê hatîne Pêperx, hatine rêjbiroxe miqobilî pêperx o. 86 bû ev e. Wextê em çawa li Îranê. Belê 86 bû. Ji wextê em hatiye me ev sohbet hêl ve me. Wextê em hatiye wê bi kêleşînê got ev e borê dewrê te filan û bêvan. Me gotê bo bo bi hewe gotî dê xedara dîne hewe hende kadirê hizbî gel me de bûn. Me gotê bi heçî bivê dê bi xedara ekî ber bi xedara wêrê mişene nizanim çi. Got baba çi xedaraka filan bêvan çi xedara verê nînin. Awê hengî baş dilê me sar bû rastî. Em gelek û gelek aciz bûn. Min gotê pa heke min zanîbû ez xedarê nadine ez nayînim bawer bike ez û hêsirê xwe gel xizmê xwe firêkim ez netatim. Dilê xwe da. Ew em hatine rêjbiraxe şevê em wayî newêrê. Roja paştir wila em hatîn bo menteqê gundekê pişta ku kerî me bo hovê newêrê ez çûma mal. Îca ez xwe me rekê ve Muqabil nobeyna Şoco Duhîk me nezanî ku menteqê çi qewimiye êk miriye heke êk mir bo gundekî meselen tozî bû dê. Me jî nezanî ku tozî ye êkê digotî cibûyê soğukî emrê Xwedê kiribû. Me jî nezanî ku ku toziya filan bê van. Xizmê min rêkê de gotem xizm heke tu bişêy heke tu bişêy biçî tivengan bînî tivengo xwe neyîne got xizmê min ku me got dê heke xedorekî bi xwe Îranê înîn dê. Min em çû mîna hesabê Îranê kê leşînê. Xedor birnake û hêla bû mala me. Wela jî çûm Ez ji min gote cim'etê pedrim xweş çim înim û dihime berî kave. Ez sotim bûbim ew xwedê jê razî bikî sed dereçko. Wela hû kire hinê em ezîdim. Hed got xwe vedem kire girî xwedê jê razî bît. Wela hinda kende yêdî gotê ka kurê min yêdî gotê ka kurê min. Gotê bo xwedê hemî saxin em hemî silametîn. Nexê pa filan bê wan fisa wela min ji hev birno. Dikmê we girim min disê terqê havota îne bo min gotem bo binê toz ya terqa nehavêje tivenga nehavêje. Min got ji ber we ve ji ber cim'etê ye ku do baş me bikin ku Tu kam hemî soxî. Wela em çûne wela ew bi hona berî ku me pişta gundî geleka tefeng kovêtin era sus qafile zivrî nevedê. Wekî dawatekî li hat. Mesela. Paş wela verê û ve heta li qê İbrahim gel hat. Got ez ê pêş te veçim tu ê westay. Ez ê pêş te veçim. Ew bor îna li qê û zivrî neve. Ji ma nezanî ku min navê me nivîsîn, ku navê xwe nivîsîn, ku çav nav nivîsîn, nenivîsîn. Erê bi Xwedê. Ew jî em çûmîne qoflê jî. Sala paştê jî hatin gundê çine qoflê me gotê bo me. Me ew diyê xwe kirî gotê ka wereqê te ka pa kî navê te nivîsîne. Min gotê filan kes navê min nivîsî. Got ma ne ew şuî ye. Min gotê bila. Me navê bila ew pa şuî bît. Bes ew navê me nivîsî. Gotê bo tu kê nivîsî? Min gotê filan ade filan ade filan ade. Wisa wisa wisa. Gotê tu rast bijî pa min xilas. Da kodê hizbî hatibûn hedef me. Ehmed Nevrûs ey Amêdî gelekî zîrey bû. Ew gelekî zîrey bû 88 got em xem nekeve. Navê te hazir e. Ji hingî maaş bi maaş tatin bes berzey em maaşê pêşmergeyê tatin. Hindeka 15 nîya tatin, hindeka 10 nîya tatin. Ew ê nexwar bi 15 nîya danê heyvê. Eh. Bes bi maaşê min hat hat û min dewam jî nedikir. Eh. Heta 88ê. 88ê jî em hatin bo Tirka, min xedarek hebû. Yanî her şûrek hebû, her şerek hebû, her meselen daristanek hebû em em neçûbûne jî em daxil dibûn. Ew carek em hatine dergelî Bolinda, ew wêrê Yekê digotê ev êdî çi bû? Em ê em ê çemcanê bû yê biwanê bû kî bû hingî hingî çeta girdbû. Îca dû dihan nexwarê. Pêşmerge em hatin. Îca quwet da got hin kemî werin. Yê tiveng hebît pêşmerge pêşmerge nebît werin. Em hemî çûn heta dergelê banda. Ev çete jî hatin bes po çete tişta xwe wesa nekir me muqaweme nekir em zivirîne ve carek dî. Û ya di jî doristana Dêrelûkê jî berî sê roja doristana Dêrelûkê nê serok hatibû li qê mane hingî nehatibû hatibû wêrê em hemî agehda kirîn ku biçine dayê bêsepê befirî povêjin. Bawer bike me sê roj û dayê bê sepê du mître sê mîtrê befirê me tovêt heta me dewar serê xistiye serê dayê bê sepê heta sîleh û eytod û nan bû pêşmerge biriye berê ve te zanî em bi rastî ez doxilî şer nebûm em pê kafir wê ve neçûyîn hesabê şikefta pê kafir e hendav şêla dizî bes ez bi xwe hazir bûm Wextê Cemal Qatişî a sohbet min bide kirî. Eh. Poz zorekî bi gulek hovêt nîveka min came'ê do, yekî dî hovêt viraxi do, yekî dî hovêt xwe site şori'e do, Cemal Qatişî şeqelê do. Cimeet gelek aciz bûn. Gelek û gelek aciz bûn. Got evê hîn aciz bû, got ê ji vêrê herin. Yanî emeliya Dêrelokê pazar gel dabûn? Belê pazar gel dabûn. Erê bi Xwedê bi xwe rojî me danabû xwe goberê. Pê kafire şikeftê hendav şêra dizê. Bi rexê dî ve jî hat bûne Dêrelokê. Pazar jî gel dabûn şerê Dêrelokê. Ji em nizanim ku rexê dî jî daxil bûbûn an ne bes vê qomê ve daxil bûn. Çimkî gel me de hebûn. Ew edê ku ez gel de gel me dabûn pazdar. Erê bi Xwedê pazdarê Îranê gel me bûn. Û rojî me bi xwe îna bûyî wane rojî me wa bû hingî. Wane? Eh. Û çand rojeke wesa man her kêm kêm wala hatin hatine mal em hatîne mal. Wekî bikêsî, wekî xedore, wekî ez bi şeş milîmek îna bû heşt ev ê yek îna bû çi dibêjin ev ê. Semile tovêjin. Ew yo munazime îno bû. Ew Hesenê rehmetî hingî birîndar bû bêrî. Du telqê Hesen kebûn. Ew bi xwe sohbeta xwe me dikir. E, belê e. Hesen Xwedê jê razî bît. Û çand pêşmerge îno bû, çand xelkek îno bû. Ew xelkê wan Rebî'a çawa hat bû. Bawer bike, bawer bike, nîveka wi xelkî bi xwe Rebî'ê xwe teslîm kiribûn. Û çi lê kirin? Xwedê wekîl e, ez şêm û te sûn bixwim hindeko, heke bi hindê bo, xwe bi zalaman nedidan. Bes tiveng xwe dovê, xwe teslîm kir û îna leqê ku dihe berdeyn. Piştî îna leqê hemî kene di hefsê ve. Nextê we bûye 5000 dînar, 10,000 dînar Iraqî. Ez wan ji we digirt. Herçî 10,000 dînar Iraqî nedabû an 5000 dînar Iraqî an kefîleyê bi xwe girtba neke hefsê ber nedida. Û ev ew bûn jî Rebîa xwe teslîm kiribû. Ne bawer bike hema kedeka kêm ew bi minazimê nebît bes minazimê şer kir. Neke bawer bike kedeka kêm nebî şer nekir. Ewin Rebîa xwe hemî teslîm kirin. Ev Rebîa Mêzya bû, êkî meselen ya Rêkonya bû, êkî filan ew bû bawer bike şer nekir. Heke teqekî kir bû jî ya ser avêtî. Bawer bike ecorî şer nekiribû. Hema bi xwe çûbûne tê de. Yên nizorî hema ecorî şer nekirin. Ev hev Rebî'ê nizorî. Eh. Û ew hind pêşmerge te dît bo jî ew hind hind çeta xir silehê we jê wegirt û xelek înan eleqê kine di hefsê de. Eh. Çawa berdan? Xwedê hindek hindek kefîl berdan. Hema bo wê xwe bûye kefîlê du. Ekê digotê Mela Îsoyê Bêzelî, min vê givê soxe mela tenagê mela bû, mela. Mela Îso asoma min gotê bo Dayika min got em do wellahî got ev rêkeyê tatî bû bide çû bûye kefîlekî binê Mela Îsoyê yê Bêzelî ya ku re cihêleke yê çû bûye kefîlê min gotê bila çandê gotê bi 10,000 euro. Ba bi şerdekî neçite xwarê. Min gotê bo muşkileyê naçite xwarê em ê got nyosî naçite xwarê. Heke çû bo xwarê bawer bike bawer bike ew do hên 10,000 euro ji me çêkin an do bo min bend kine tehesî ve bîre mêrî. Bo min çavêrê êkê dî jî digot Nocî ew jî kurê Ponavî Hedî Zuhir bû yê ku kerê û hesabê oxan pismamê Hedê Kerhê ne hesabê biroyê wî ye. Yê doyîkîn zor bo bê. Biroyê têkin pismamê têkin. Bawer bike bawer bike Nocî ew jî di hefsê ve bû. Kes ne dûro bîte bonê oxana comêro ma heke bona xwe ji modê çi lêkin. Ne dûrin bidê filan. Bawer bike bawer bike wagon do xirr momê û hoto çû êkî nebû kefîlê Nocî. Bo bê min cara ku dî wêrê zêvirê ve çûbûye kefîlê wî jî 10,000 dînara. Ez hema mal ez eciz bûm yanî ez ê biçûk bûm bes min hemû şûr dizanîn. Emrê min nebû 15 sal jî bes min hemû şûr dizanîn. Bo çimkî ez nav şoreşê digerîm yanî ez nav şoreşê de bûm. Bawer bike bawer bike xedorek bo bê min bo min kirîbû bo sînî bû jî bes bo hind dolo wekî wekî çavê min re bû. Boxe bû. Geleka toze bû. Hemî gava jî bi Xwedê destê min de bû. Ba paze bû. Ez çûma seoşekê. Ez çûma postek bir bû. Ihtimala cû min re çeto gelek cûr ez ê dîtî jî. Xwedê gelek cûr di gozî min kin di binê were bi xwe fîşek ku bem de înan kî nete tu kurê filan kes kî. Bi Xwedê di min êkî şinge xwe bilivînî bi Xwedê bera kirîn. Bi Xwedê bi şevê ez ê hatî min çeteyê dîtem çûme seoşe. Xwedê wekîle bi cû min re dey nekire min. Min şom hema min re mîr min kin. Bes po êkî got hema gozî min jî kir. Mo çete kî bûn heyên nebûn bira mo kî bûn. Rêko bûn û rêkonî bûn û hinday dûskî bûn hinday beworî bûn a hinday zêborî bûn hema yên me bûn yê di wa gunda bûn. Dey nedikire me. Bi rastî jî rastî camêro hemiya bavê min niyasî û me çi serkeş boşî me boşî nekiribû me çi xeletî kesî nedikirin. Bavê min ne şem kesî dikir ne ji kesî ditirsiya. Qesa rast be dibê tê rast e. Qesa xelet be dibê tê xelet e. Ji hemiyê buwarî bo min hebû rastî bûn em jî he got bi her şwê malê bûn. Ji min qedir me digirt me hemiya. Wextê ev coba ew hatê gotê Enfal dê rabît, pêşmerge hana serê de yê bê pê girt. De yê bê pê girt em em nav çem wê salê birayê min yê ji me cuda bû jî bes ew zeviyê ew milkê haribû ew ku çaxorê hesabê milkê we jî hizbê ser hema dabû fond kiribû. Du zeviyê birincî birayê min kiribûn, du min kiribûn. Uca hema stayê min dabûn. Heke şûlek hebû ew rêve dibir, birayê min rêve dibir. Weko di jî hema ez neçûme çi filan û bêvana. Paşanê em hat bêbo kiribûn hinde birîndayîne. Me gotê xêr e, gotê bi Xwedê hindek mefreze ku hat serê de yê bêsepê, arpîçeka nîveka û girê wo day. Ew sewrî xozê bûbû min birîndar bûbû. Zik vî jî ez min pirsa ji me ku tu ronê wira. Êkê dî yê Suryanî bû an yê Hiryaşkî bû. Ew êxsîr emrê Xwedê kir heta bûye liqê. Ew mir. Bi Xwedê min navê wî ji bîr kirî. Paşê min got Enfal rabîtin. Hindeka filan bi xwe ew dîtî wellahî min bi xwe roja sê esma mal Ew Amir Qata ew li gazî min kê got Ebdulqadir dê şey borekê ore û borekê nana biye deyê bi sepê. Min jî got heke Xwedê hez ket. Spêdê zî got xala herin da zî bêne ve. Heke teyare bên jî. Wala spêdê zî hema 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 li gund hat û çû spêdê. Yekê 10 nan, yekê 20 nan, yekê 5 nan dî fişanê dixwe. Nan kom kirin û me dikine pişt serekê ez û pismamekê min û li em hatîn. Em çûne sekaniya bêsepê pêşmerge nav kepro bû ew roj hûrî. Min gotê mam heke tu şê here ji me heq xwe girt got qewlê me sekaniya bêsepê bû. Kes nehate xwarê. Xedoran milê min ve ez yek kelim bê me'ena min ji berê xedorê jê helda min heşt helqe berdan. Û min hin dît muhacirîn e bi xwe demê him nezan ku pêşmerge îzarê de. Xwedê wekîlê ez hema serê we çîq ku hema li pêşmerge ji dihana xwarê. Got xwedê te em bizdandî. Min got xêr e? Got bro te hem wayê vî got telqekê to vê jî dik memnû e. Te em bizdandî xêr e? Got babo dê werin hingê ev saeteke em vêrê bo ser bişe dewamê me riq bû. Got bro boyê nana dibîne serê derî. Ferdê orî cem hoso bawar Ev rêkek e, yekê şa bine nov kepro di me wêrê pêjin. Bê sepê ew jinkê bê sepiyo. Me daf malakî. Wala min got ez me pismamê xwe here be got em ez ez şen kin çime nov kepro. Hema tu tu here wêrê ez ê çim. Ez rom çime nov kepro. Bira dawata ku nov kepro pêşmerge jî me fireze ku li wêrê yê dawatê dikin pa me hey ez jî heşindê dikim. Erê erê bû bike. Ez jî heşindê dikim. Ez çûm wellahî Xwedê jî razî bî înşallah. Bawer bike cilkê min qirêjî bûn jî. Doykekî her wêk vê ba min kirin bû min şuştin û dona hinda dona ser keprê manê hovîn bû. Bawer bike zihal bû min kene ber xwe şûnîka çima rexê dê çima nav dawatê. Ji min edê gotê bi Xwedê te ev şive nav çive dê aha di vêrê bê ev şive. Bawer bû hiştirê min got dê hiştirê de Xwedê te bite nav çeme dê tu vêrê bê heta sibehê. Exsiyê min ji hoj niye dayika min ji hatî ya min geriyay. Eh, erd roja poşte ez nav dawatê min. Şûnî ku ez çûm ji êkê nêvê wîrî bi hevala kêm bû. Xedera ku bin kes vê bû yo gelek kolo bû. Gote êkê bi 300 dînar. Bo panê min xedero xwe kirî sîniye jî min kirî 475 dînar çandê min kirî. Baba ecêb e bo çi bingeh 300 firoşît. Min jî min gotê xwe çaye got em xwe sîleh çû em çûn di enfal robîtin. Ez şima mal ji poşte biroderekî gundekî me pê helbû hate wê got em tu xedera xwe nafiroşî min got belê hala. Pe gotê bi çandê min gotê bira min bi hindê we kirî ev sacûre jî bûte ser belaş. Gotê bi xwedê xederê tot ye xwarê. Bes po ez poro nedime te dê bime mal. Poşê nem got ne heta tu porê min neyînî ez nadime te. Hendî hota min. Ca min nezam ca min hîleyê tê rabû, hîleyek min ke duhê bûte çete, duhê te xurê çi bû. Min gotê bi Xwedê bira heta tu porê min nedî ez xedarê nadime te. Got we'd bî sipayê bite porê te min gote ebed. Roja poştir ca ew nobeyno sorkî û duhî ku ku kerê mizgeh Medreseyê me şûnî ku dest pê dikir hizbê xwe guhdar kiribûn ku medreseyekê çêkin do biçikê di bo gundo bi xwe biçine medreseyê wêrî. Em wêrê em nobeyno hesê gundo me powewde çêdikir. Me medreseyê çêdikir. Govekê nîv me firovîno xwe rê cem çîn wo berê di mezin hesîrot birîn xwe binovê. Govekê bexdemê serbest evê sindûrî û rojî dihate xwarê pominyosî. Wilo gozî me ke gote me xêr e hîn çi dike? Me gote Xwedê me tu me dibînî çi dike? Got werin bo werin povijin. Xêr e got werin povijin. Em fol dê robin hîn hûn navê dê çi? Herin tu em oğlum û xwe volom em fola xelkî te revîtin. Bes got dayî neke mehsê min neke. Mo serbest. Xwedê wekîle yekê digot Eyûb Xwedê jê razî bît wê salê hate kuştin. Seyireke wê ve bûyî re seyira wê hema bi qûrek efolê kûra bû bîkem çû tê de. Du canî jî di pişta bîkemê de bûn. Ew xêzana xwe bûn û zelamekê dî. Her sê hendiqîn. Bi heta îna derê soyq hema dergê soyq vebû soyq hema xwe vite derê. Bîkem hew û ser û ser çû wê Ew ê bigê de soxokê wê vey bogê re alî wê rê hendiqîn. Ji Eyûb xwedê ji min bi navê Eyûb bû gote min xal tu ew dê xwe nafiroşî? Pazê xwe min got belê bi xwedê. Gote min hîr û gêra di me de 80 dînar e. Hîr û gêr. Yanî pazê spî û pazê reş û gîsk û bizina hemî bi rêzekî. Min got dê kengî piro de gote min xal ma tu min niyasî ez jî te niyasim. Xwedê ez piroyê te naxwim. Û tu yê dibînî yê dibêjin dê em folo ro bijî. Ez ê ji te kirim. Esmo min gote bavê xwe bavê min gote bavo ev çi got ne got xwedê cûtê min hêt xwe bi 300 hezar bi 300 dînar jî ez nadim. Êh roja çorê bira rabûne ve qerebalaxe nav nav gundê filan bêvan çe xêre bû gote bavo em fola xelkî direvîtin ew gundê dixorê Yê tu xorê hemû hatin ji me ji me bûn. Ola roja poştir em jî xorê min bû bavê min gotê babo herin sehkene şojo pê berxwe. Min ew jî gote belê ku me ne. Ku ew dê çi ken. Çim berê xwe dayînê xwe êkî ne me gundî ew jî xirê çû. Xwedê wekîl em zivirê neve careka dî wê êvayê ola em jî bilinde çû min em em hemî çûn bi hudûdê. Birayê min mefrezê ji te hene hatiye ve. Herê bi xwedê liqey bû birayê min. Ji poştî me em hatine hene dexel û mexel û bixwe. Min her du biçûkê birayê xwe bi xwedê min dana se pişte muhînê ve bi mena. Min nolîke dana bin ve ê dana bi ser ve û min min girê dabûn bi xwedê wekî li hedûkî. Û hesin birayên. Ebrozayên biçûyî bûn. Û ji mirom jî hema gel me de û dayik û bavê min jî gel heywan hatin, gel pas jî her hatin. Ji poştê heta birayê min hatî. Birayê min ê têt bi xwedê alpêçeka semilî û xedero û javê û ce'bêtûyê di piştê ve û çanteka namile ve du sê gulekê di orpêçê tê de. Ê bira povê je bû çê te ve xêr e. Çavê jî hindî rih giyanê min e gote ez ma ez gulê dixwe tavêjim. Gura bira bi xwedê ez wê te nehelkirim. Gote em di dema ser piştê muhînê re poşanî. Xwedê xwe heta hudûda me birin. Ez zanî. Em xwe heta hudûdê çûn. Rastî min sindoqeke mezin hebû. Min gote xwe heke ez şiyom min dê xwîn tu xwe jê vekim pişta şil û kûr. Dê kî me tê sindoqê de hema dê ben baneke sindoqê fehs kin. Hindî esama xwîn tu xwe vê qedorê jê venebû. Ya biha nî bû cidîd bû. Jê venebû. Yekê digotê Osman Xelkê şil û kur bû. Birnayekî jî pismamekî me hebû. Gel xedara ku bingest ew jî bi hev pismamekî me hebû. Me teslîmê wan kirin. Gotê ez jî bi hev ben feşêrim hetin carekê heke hewce bûnê heke min firotin eve porê heve. Heke ku mesela hîn zêr nebe jî eve sîrehê heve. Ji navê dixweş me gorîn. Cara ku dê ola ek hata verê gotê biro filan kes kî navê xweş heve gorî. Herin li piştî re bike û şirîk. Ola em çûn biroyê me ew çûn rastî gefe jî lê kirin. Min de axivtin gundê. Min gotê biro mişkile nîne. Em çûne Tirkî. Em çûne Poçelê. Em çûn doçine gundekî ew gundê şerê me kir. Ê biro po eylata heyekî ihtimala sed xedorê divê. Berê ku rosta ew terqa jel hovêne eylata me ji du hovêne. Cara ku di berê me dov çelê. Em hatin bi rêka çelê. Xwedê wekîle hat çete hat bina xwe serê çoniya beh dû kirin bes beh nedigeşne me. Ez zanî rojo sêyê ha. Beh dû kirin bes nedigeşne me. Em hatine çelê olan wêrî akincî bûn qedorî du roja ku sê şev û çond em Mûne çelê. Piştî hingê wela seyra me hatin, me seyrê me çine qelabe ne. Ew lûyê dirêj. Wela em siyor bûn rastî hindek seyre hatin evê nefera. Hinde hinde aile me ger firê kin em em evê zîrekê ewê dî ev çinî ku di me bine geverê wê can. Erê wela axir em hindek lûyê hatî hindek wesa hatî wê can hindek gêj bû lûyê do. Bi we hewoy bawer bike me hindeko bi xwe sohbet pê dikirin, hindeko jî wekî heywana qorî têra yanî gêj bûbûn dê po neçûbûne seyîro di firana de. Ew bêne dûnî û filan hemî hatê. Em şevê bîne bîne Geverê. Em çûne Geverê bawer bike nêzîko du heyva sê heyva em bûne Geverê. Piştî gote heçê navê xwe nivîsim. Îco wêrê me çond me çond ewî dîbe me çond zehmet birin Geverê. Xwedê wekîle ez piçe serê min tê şo ez çûma dixtore. Kes nebû ku nesaxin ewî hemî nesax bûn. Dixtorek îna wêrê veda nav mecemê nav xîveta da. Êkê ewî dît wêrê bû. Bo tercûmanî dikir. Sê dest heba dane min. Gote me her destekê li sîketo xwe. Min got ez xelet têgeştim. Min got ew xelet bû min got bû an ez xelet têgeştim. Bes ez bêjim ez xelet têgeştim. Ez hatim min sê şiwo xwarin sê şiwo sê şiwo. Û wê şevê heta spêdê ez ê nesam. Roja paştir heta spêdê ez ê nesam. Ez xerabtir lê hatim. Axir ez gelê nesax bûm. Baş bû wela ez nemirim pê. Ez çûm ev dixtorim gotê hal û mesele vene. Got ez çond xwarin hem gotê min Musulman neyê dixwarî. Wela hin paşînî qey da min û sêre neyê da min û. Piştî wela semaî kere gozî. Got heçê navê dixwe nivîsî bû Îranê. Wela biçite Îranê. Yê dê biçite Amerîkayê. Wela biçite Amerîkayê. Yê divê niza biçite kîrê. Me jî got em diçine Îranê. Em çûn wela ca qelaba rêz bûn. Logên me polêz bûn. Wextê em çûme em çûne hidûde bawer bike bûye nêzîka mexreb bû. Loya me çû êko dijî dûf me re hat ziyade got em newagirîn. Yêdî xir zivran nebe. Hende înan bû Iraqê xwe lê kirin. Hende hende înan ev geverê careka dî. He ca em sê şeva ev ha mayne hidûdê hidûdê Îranê jî. Erê bawer bike em sê şeva mayne hidûdê Îranê hende betanî hende ji me hende sing vê bûn. Me hende sing vê bûn hosa me çiqandin. Me betanî bi xwe saet dodan em şevê çûne new din nivistîn. Roja sê heta ez çû ez çûme Ordugayê zêwe rosta li jinê berxedemê bavê min û dayika min her dike navê şêvê. Tiştê me yê taybet yewê hinde cehal me hema me gotê têr kin zikonê çi dibêjinê me cehal me piştê histiro ve. Yê taybet ye min xwe hema yê wêrê û boran jî hatê to. Yê wêrê yê erê bi xwedê yê zêwe. Yê ser şemil kî bavê min nivêje diket xwedê jê razî bît. Ez çûme wêrê min horî kir. Êkî nêve yê hat gotê bo ev ev xîvete bû mana heft xîvet bû. Min gotê xol êy bû min şeş bû te. Ez bêjim zovayê ev ê bênzinoyî bû. Wala camûrê xîvetayê do min. Ew ê şevê çûne bin ve. Heta roja poştir em sê çil roja ku moyne wêrê piştîn gem neqelkî ne nav hem nav qoa ro me xîvetê me wêrê veda nav qoa. Heta texrîben ni poyzeka direng em moyne wêrê. Poşane wala em he hende bîne hendek erd em bîne navbey nav bûkon û miyan diwab. Heta me bûye bihar heyva sê. Heyva sê cara ku diyan em zivrin nav zêwe ku dî bû xonî wê çiken xonî me jî qesîs kin ku te dît bûn wan ne. Kê qesîs ka bûn. Em moyne wêrê. Şevekê Hesen hate nîme. Bêje ew hevalên min ê hîzbî hemî gotin biro xelkî çî bixwe bixwe çi muraceatê pora we diye evê hîzbî evê pêşmerge. Ji hevalên min hatin gotin biro kanovên me çi li hatin. Em de biçîm xwe seh keyn. Em çûne rojan bawer bike bawer bike ez xîlafê nabêjim. Em çûne wêrê ez çûme qelemê min gotê wereqekê bide min hal mesele çime jû ve. Gote min xêr e min gotê biro em ji pêşmergeyê ne em hîzbî ne. Heyvê min çand min çand fîşekî xorê tîna min teslîm kir. Bêyî ku ez ehemiyê bike min çand sîleh min xelkî dof min jî tîna meqerî li jina gulan nayê ova kirî. Min axir ben gotê biro hindî seh kira navê min gotin biro navê te tê de nîne. Pa min jî gotê kerem ke wereqekî bide min doşt min dev serokî min hingî Mesûd wêrê bû. Got ez wereqê nadime te. Min jî got wereqê nadiye min got ne wala. Got xola heqê min tu wereqê bidiya min. Ez ew lê kevtin qeleme. Di rojanê. Hema ez zivrî me ve şeva doya sê Hesen hate mala me gotê bira. Liqa êk ez derketim kodirê êkî. Mirovên min ez navê wan nabêjim çimkî emrê Xwedê kirî. Ew jî emrê Xwedê kirî. Bes Hesen got mirovên me nakin ez bime kodirê êkî. Ku hin gel min an ne pişmergên min. Min gotî bira her cihê tu biçî em ê digel te de. Got bira em diçîne bi Qosime Reş em li teqîbê wêrê bikin. În ew em hûne Qosime Reş. Me xwe kire yeketî. Sala 89ê. Eh. 80 em hol neverî ez xwe çor rojim ma verî. Qosma reşe. Em me şevekî du me hende dewre jî kirin. Dewrê yet algom û filan û bêvano. Bes cemaetê gote yê dîmoyî hatîn. Yekî sora şevekî biçey birîndo bû. Xelet bû. Erxema ku peqê. Destekî ev hel tibilêt ûn kîj bû. Ez bijim birîndor bûn. Zehovê bûn çilê bû. Got evê bi rostîn. Cem hatine mala em hindek. Hêroxan wêrê bû. Evîn daw Şêrwan wêrê bû. Xwedê bû me bi xwe gelekî baş bû. Bû me bi xwe gelekî baş bû camêrê û weko dijî bi mirovekî şoreşgêr bû rastî. Ku mirov bêştê filan bêvan bawer bike mirovê dayikê nav Şêrwan zo zo dikêm bûn. Bes pa piştî Mam Celal çûya Bexda û ew li wêrê bûye cêgirî û em nizanîn mesela em wêr em nizanîn ka çi hat. Xwedê min çi mezinatî nav êketiyê de nedît bi rastî. Yê mesûlê me bû wekî me bû. Nana û ser çûkê û dixwar. Dixwar. Xwedê meqerê me extê em hingê hatiye vêrê Sîlavê bi Xwedê hêro xwe û Mam Celal bi xwe bi def me bûn şevekê. Xwedê wekî le ço ez çûm min gilozê xwe yê çoyê îno. Osmano xwe mîna wesanê hêro xwe jî çû Mam Celal jî çû bi destê xwe bi xwe wergirt bi xwe îno. Me wisa zadê xwe dixwar bi Xwedê. Çi mezinatî def nebû. Ne digot ev e xurfo ye an herin zadê filan keskî ben an filan bê me Me çi mezinatî dev nedî rastî. Em ji vê tiştê gelek dilê mirtah bûyn. Ferqê nebû rastî rastî we ne em hatîn bi nav bû piştî em kombîn me kirin Hesen Selîm Xwedê jê razî bît. Zêwe ew û Mecîd jî manê Mecîd jî hesabê ew dî bû Mecîd Koreyî. Me navê xwe nivîsîn bi Kurdistanê. Me got em dihîne Kurdistanê. Rastî. Gotê xal filan bi tu nehêj be bavê te wan gotê bi Xwedê wekîle ez hedê. Eh. Min ha o jî nebû ku birayê min jî po gel cemaetê diyê hatî. Ew navê xwe nivîsî bû. Ez jî gel cemaetê de min got ev bi Xwedê ez jî dihêm po. Belê. Em hatine rojan gulcek wêrê ser jê kir bi firovîn em wêrê bûn. Me firovîn xwar. Û sîlehê me hindek xedorê bê serober bû me wê rêz kiribûn. Ev ê hendek rastî cemaetê hekî xedera ku lo bi xwe ro kiribû. Me cehilê wekî min wekî Wehîd bi rehmetê şehîd bî şehîd bû. Wekî Îhsan wekî Luqman. Berê xwe me gotê ka xedorê me got ev ne. Me gotê xwedê me ev nevê. Îna rabûn ew sîlehê ku cemaetê birî hemî îna kirine qura. Hemî rêz kirin vêrê kirine qura. Hema heyê ku şansê xwe bû. Xedar hey sînî bû. Xedar hey mesela hin ya qîntox şikestî bû ya hey ewêdî bû. Me sîlehê xwe rakir pêk ve. Me çankê tu xwe vin ena milê xwe xedara ku lo geşte mola rastî. Xedara ku niyo cidîd bingez. Bes sînî bes bû bingez bû xwe telqe derana çi wişte hem girîz bû. Li me jî karê xwe kir û em vê şevê em hatin. Em di wêrê verê bûn çordê heyfê bextê em em hatî vê şevê. Em û beyna em hatine na beyna Tirka û Îranê. Na befrê. Rexê befr bû rexê ewî do reşî bû. Nivistin nebû wê şevê. Ji poştê jî em wêrî neqil bûn em hatine bin bin qereqolekê re şîvekê de. Em wê newêrê heta mexreb torî bûy. Monê me şerezayî bi diyar me de bû. Berî ku me kevt em hatîn. Şevê. Em hatîn nav gundekî re em hatîn. Hema ne hendav gundekî em nizanîn rêke, çiyoye, rebîe bes şerezayî gel me de hema dî hosa hey hat û hey çû. Baş Xwedê bi kes xîlafê nabêjim. Hesen gotê dê kê yê digel min? Min gotê ez. Ebdurezaqê Osman gotê ez. Wehîd Rehmetî gotê ez. Em berî ku cemaetê hatîn wekî fîdayî. Em hatine gund me gotê hema dîf me re werin. Em hatîn yanî hemî sed mître ku ji me dîr bûn. Em hatîn haşê hezar cûdekê sohan me berî ku me nîne. Hemû hatin û xwe nevegirt. Bi weş Xwedê bike min hinde axê ve Min bi cebê ve xwend wekî min pif kirî min hovêta xwe so. Gotê uskut uskut yanî xwe dibêjî ev sa min xwedan kirî wesa ke nebin pê me. Û cemaetê jî xwe re digotê bi wer bike bi wer bike cûdekê soyê di filan gundî yanî siyora peya dike. Em hane hindav şore'ê reîsî seyed hikmetê çin. Bi wer bike me hemî xwe vête di dev de xwe vête hecî seyro çû me xwe vête axê piştîn çû em hemî xwe keftîn em hatîn em hatine boyê gundekî dibêjinê boyê em hatîne wêrê bi nav powê ve çûyê satê xwe binê çûyê satê. Em ê şevê moyne wêrê spêdê zî cara ku em wêrê ser keftîn. Em hatîne serê çoyê sotê û ji ewê tu wêrê digotê heçê nifînekê yekî bike dibêjê îşerodê çe rêko çoyê sotê. Yanî hind rêko çoyê sotê û nexweş bû. Rexekê kur bû, rexekê hiş bû, rexekê rengo befirê bû. Me dewa dixişandin ser befrê. Pîremê diyan me de hebûn, pûbê çora diyan me de hebûn. Bi bike yekê digotê Mom Îsif yê bîrî bû. Me xwe kust serê keviyê me xişand heta mayî nebinê. Binê jî me kire pişta xwe heta mayî ne pişta gundê Sotê. Gotê babo mirovên min ê divêrê ez dirim çim. Ez çime gundî. Yê hatiye gundî me cob do gundî me gotê vêya robên on ne. Ku bi xwedê qereqîlo ho bedil bûy. Em qebîl nake hin gundî robên. Rêko du saeto heft saetê di rêkê me zêde kirin. Cara ku dê me halovê tev çoy em ser keftîn bû gelî ûre mor. Heta bongî spêdê şinûk em hatine ser rîborêşîn çemê tiyo. Xwedê em zu sê çaw nefere ziyad em nehatin yêdî xwe me rêkê ve rêz kirin. Hindek pîremê bûn mesela hin ewan neşon bên hindek ku pê to têşon hindek ku heta roja poşti saet dehê rojê hemî hatiye wêrê em hatine wêrê. Xwedê mam hindî mirov behsê mam Celalî biket Wextê Mam Celalî, wellahî wellahî wextê ew çû min bi xwe mala xwe bi şexsiyetiya xwe ne min xelkekî bi Xwedê gotê hemû Kurdistan xirab bû. Yanî hindî dibêjim Mam Celal însanekî baş bû, çi mezinatî dev nebû. Heke zanîbû dilê pêşmergê kêm bû yanî do çî dixwest ew dîketin ku dilê wî xweş kiribû, ku dilê wî ron bûbû, ku dilê wî zor zor mirovekî Vebûyî bû gel pêşmerge hemî demo. Heke dînarê di berînkê de bû îhtimal e ew dînar biribû di berînka pêşmergekê rakiriba. Yê wisa bû. Xwedî zor zorê boş bû. Mirovekî merdane bû û gelekî berkeftî bû jî. Û hemî dema jî hemî dema digote ê girtin, ê ku do bigirin, çi ca ê ku do berneden. Eh, hemî got ev axivina wî bû. Ez wek pêşmergekê dêrîn ez zor zor xêra hona hewe dikem û ev zehmete birî hîn hatiye vêrîn ke ev çavpêkevna gel min kirî ez pê xoşhal bûm gelek û gelek rastî rastî rastî. Yadî sipasî her tiyan hîn bi xêr hatin ser çavan.